ام دوام کن میوان ما دکترا منور عزیز اغلو اکادمیسیان به مریه دما خوش به رزدار منور لگوری و اف پی واجو شاود مشه و دوار جواکی ده کرد دعوت چید کن دوزا چید کن اوی چا مافی خواب دست بخن. Ez jî dibêjim dem baş, spas dikim. سپاس خوش. Ez jî wekî her Kurdekî ku bi baldarî pêvajoyê dişopîne, tevê xwedî pirsa gelek pirsa me û hewil didim ku fêm bikim ka gelo ev pêvajo aştiyê ew ê ça bimeşe ji bona min wek kesekê, ji bona civakê, ji bo hemû civakan ew ê bandorekê xwe yê çawa hebe û girêdayê wî hem daxwazê bêgumanî pirsên ku li serê me da serê me hemûyan da digerin hene lê deman demê de lêgerîneke sîvê jî an jî lêgerîneke hêviyê jî heye. Carna ez vê pêvajoyê dişibînim ev wekî çîroka Hînduyan belkî teqez we jî bihîstiye ku şeş mirovên kor ji wan re behsa fîlekî kirine ew fîl nas nakin û dibêjin ajwara biçîne cem fîlê û binerin ka tiştekî çawa ye. Yek diçe qemçika fîlê digire dibêje ev tiştekî wekî werîs e. Yek diçe xortoma wî digire dibêje marekî mezin e. Yek dibêje laşê wî digire dibêje wekî dîwarekî ye. Welhasil her yek tiştekî dibêjin. û di dawiyê de ya rastî nêrînên ku ew tînin ziman ji hêla wan de rastiyekî ye an jî tiştê ku ew bi xwe pênase dikine lê wêneyekê giştînî ne. û ez bawer dikim ji bona gelek Kurda jî ê ku vê pêvajiyê dişopînin an jî yê kesên demokrasî xwaz ev pêvajiyekî ku ji gelek xalan ji gelek beşan pêk tê lê wêneyekî wî yê rast û durust hîn dernekê tê holê. بله رزدار منور لی ام دما بالا خواب بدنه که راستی جالی دولت ده جی تشت نهاتنا اشکره کرن جالی ایمرالیه شانده اوان و جی تشتکی زیده نهاتیه اشکره کرن تنه او حالین کل پارلمنت یاتنا قبول کرن او نهاته نزانین لی دبیجن کو پیواجو و وشارتی بمشی حیا دگجی انجامه که انجام و نها مثلا لپارلمنت او قانون درکت و پشتی ویجی دی هیدی دی اف گاویندن ورن آویتن کرد هر چی قاسی نزان بن اف پیواجو چاوا دمشه جی یعنی آگاهی انزلالت نبن لیل آلی دنه جی دبیجن کو دبه کو اف گاوه کی نوبه و جه تشتین بره کو درس درخستنه ایدی نکوین شاشتیان هون چاوا دبینن Yani bêguman ev gavê ku nîye yani divî alî de ez bawer dikim tu şika tu kesî tineye ku ji hêla bijin dîrok ku em di rewşeke dîrokî dane ku wekî tim jî tê gotin em derbas dibin û berdana çêkan ji bo hemû aliyan derfeteke gelek mezin e û her çi qas em bibêjin ev pêvajo ev zagonên ku niha li pêşiya me ne û dikevin mêriyê tê bi gelek awayan ne pir diyar bin transparentiyekî tune bê jî em bi xwe jî dizanin ku yani berdana çêkan an jî sekinandina şîdetê ji her du aliyan jî nayê weteya bi xwe ku aşitî niha em dikarin behsa aşitiyê bikin. Aşitî bi xwe prosesekî ye, pêvajoyekî ye û em nikarin wekî tiştê ku li du hevdû biqewmin binirxînin. Yani divê çend tişt bi hev re bêne bikevine mêriyê tê, bi hev re bêne nîqaşkirin û ne tenê em bibêjin ev hêr ji hêla zagonî ve an jî parlamentoyê û ji hêla çend kesên ve bên meşandin gerekî hemî lêxistin û saziyên civakê bi xwe jî di nava vê pêvajoyê de ciyê xwe bigirin da ku xetereyên wekî din ku li pêşiya me dikarin derkevin holê bawayekî dernekevin û ev jî tenê dikare bi tevlîbûna konsensusekî giştî an jî civakî ku civak giştî ji pêvajoyê agadar be bişopîne û tenê ji mesela çekberdanê zêdetir di jiyana xwe ya rojane de vê pêvajoyê wekî rastiyekî bibîne û bişopîne. Wê demê em dikarin bibêjin ku ev pêvajo rastî pêvajoyekî ye, rastî pêvajoyekê
aşitî tê meşandin. Ango eger tenê bi mesela berdana çekan bisekine an jî em bibêjin di asta bürokrasiyê da û sazîkirina çend zagonan tenê bi vî awayê em nikarin behsa pêvajoya aştiyekî bikin. Divê mirov برێز rastî منەوەر نها divê xale de dewlet li aliyekî dibêje aştî aştiya ewlê di nêre çawa ye ti bala xwe bidî Kurdan Kurd jî dibên aştî aştiya ku Kurd dawa wê dikin behsa wê dikin çi ye mirov dikare ferxa wê di kîjan alî de binirxîne bêguman yani ev jî ji xwe gorî min nakokiyekê ku hem yani hem cudahiya yani fêmkirina ji vê pêvajoyê nîşan dide hem jî di heman demê de meziyetekî ku em ê pêşerojê de hêvî dikin em ê bibînin li gel van her du nakokiyan ka gelo ew ê alî çawa karibin bên hevdû. Yani devleta Tirkiye, aliyê Tirkiye heta niha mijara taybetî pirsgirêka Kurd wekî pirsgirêkeke ewlehiyê û wekî terorê digir dest. Yani ji bona wan divî ya bû destpêkê ev mijara çekdayînê wan jî ewlehiyê vê bi dest xistin û dûra pêşketinên zagonî û dûra mafên mirovan û mafên hemwelatiyan. Li aliyê din ji bo aliyê Kurd em bibêjin ji bona wan ev mijara Kurd tiştekî ku tenê bi azadiya Kurdan mafê mirovan bingehîn bi destxistina wan û dûra em bibêjin bi dayîna berdana çekan bû. Yani ev du nakokiyên ku bi çi awayê heta niha nikarbin batana gel hev û çareseriyekî jê derxînin. û niha em dibînin ku ev her du nakokî hewl didin li ser maseyekî werin gel hevdû û wêneyeke nû derxînin holê. Ango her du alî jî ji zimanê xwe ku em bibêjin li ser ewlehiyê an jî bi karanîna çekan hinekî dûr bisekinin û êdî fanbariyekî nû pênasekirinên nû ya aştî an jî gel hev hatine bînin. û ev jî tenê meriv dikare bi nasandina polîtîk ya her du alîyan yani nasandina mafê mirovan, nasandina işte wekî ku em niha li Rojava dibînin mafê bingehîn ê ziman e, perwerde ye, işte mafê bingehîn yê polîtîk û meriv karibe daxwazê xwe di asta siyasetê de bîne ziman ji bo rêxistinekirina saziyan, perwerdekirina rêxistinekirina saziyên em bibêjin civakî bi vî awayî meriv dikare rastî wê demê bibêje aha ev her du alî niha di femkirina pêvajoya aştiyê de an jî pirsgirêk çareserkirina pirsgirêka Kurd de êdî karin werin gel hevdî û konsensusekî ava bikin. Niha em werin nava kolanan niha dema ku dibêjin biratiya Tirk û Kurdan bira pêk were êdî ev nefreta ku nava kolanê de heye rabe li gorî we mekanîzmayeke çawa heye ji bo ku dewarê civakî de rastî aştiyekî çêbê li hev qebûlkirinekî derkeve holê û Kurd Tirka kêm nebînin û Kurd jî nebêjin Tirk çima bi vî awayî dikin. Ev ê çawa bê mekanîzmekî çawa divê pêk were divê alî çawa destekê bidin xortkirina vê mekanîzmayê. Yani heta niha ev şîdeta ku em bibêjin 45 sala berdewam dike rastî taybetî di hêla aliyê Tirkiyeyê hişt ku nijadperestiyekî û pirtûj û kûr li hemberî Kurdan pêş bikeve. Ango hişt ku di navbera civakan de ji hev qutbûnekî dawbûnekî derkevî. Lê ev dema em di bingeha yani di kolana de dema em li vê rastiyê dinêrin em dibînin ku di asta civakî de ev dîsa jî xwişkbiratiya gelan nikaribiye ji holê rakin. Yani ev puxteya xwişkbiratî hîn ji di nava civakê de heye. Bêguman pêvajoya aştiyê pêvajoyeke derûnî û transformasyoneke civakê dixwaze. Ango hişmendiyeke guhertinekî hişmendî dixwaze û ev jî bêguman divê ev bi salan e ev nijadperestiyê ku li hêla
علیه تایبەتێن بێژن ڕۆژاوای تورکیە پێشکەتیە لە هەندێری کوردان و نێزانیە ڕاستیە ناکۆکیە ku em bibêjin pirsgirêka Kurd a ku sed sal e hem de hêla polîtîk de hem de hêla ewlehiyê de wetî kûrkirin divê ji holê were rakirin. û lê em dema binerin yani rastî her çi qas li aliyekî ev micaperestî ve kûrkirin jî li aliyê min sih çil sal e bi taybetî bi em bibêjin rêxistinên demokratîk yê jinan hewildanên ji bo aştiyê jî hatine meşnûbin. Yani ji salê destpêka heştê heta niha gelek çalakî gelek kampanya ve hem li aliyê Tirkiye hem li aliyê em bibêjin Kurdan ji bo gelhatina her du civakan gelek awayan hatine darxistin loma meriv dikare bibêje ku yani ew puxteya aştîxwaz di nava civakê de heye lê tabî ev polîtîkayên mijatperest nehiştiye ku di nava çil pêncî salî de li Tirkiye de heman demî de tevgereke aştîxwaz ya mezin pêşkî bikeve an jî tevgereke mafên mirovan ê bingehîn bawekî girseyî pêş bikeve an jî tevgereke mafên hemwelatîbûnê û em dema mînak tevgerên reş de em dibînin pêş destpêkê têkojina li hemberî koletiyê hebû dûra ev xweveguheran de tevgera mafê bingehîn ê mirovan û dera dûra tevgera bingehîn ê hemwelatîbûnê yani piştî ku ê reş xwe wek hemwelatiyên Amerîkî dîtin û dûra li ser bingeha rêyekî têkoşîna xwe meşandin ango her tim her rewş her dem pêdiviyê xwe derdixe. Mesela Tirkiye û Kurdistanê de mixabin tevgera aştîxwaz û tevgera mafê bingehîn ê mirovan tim qels meşiya. Baş e divir da em bala xwe bidinekê şandeyê derdikevin holê em dibînin ku yan lijneyên çê dibin, komîteyên ku li hev dicivin. Divê yekê de wêneya ku jin tê de ciyê xwe digirin gelekî kêm tê dîtin. Li gorî we jin ji vê pêvajiyê li ku ne gotina wan li ku dimîne? Yani xetereyekî ku ez dixwazim balê bikişim divê mijarê de ew e ku aştî an jî pêvajoya aştî bi xwe jî dikare ku baviksalar bimeşe an jî bi ser destiya mêr bimeşe. Yani em di nava pergaleke sîstemekê baviksalar da dimeşin yan jî dijîn û em nîkarin niha di rewşa hêyî ku ez dişopînim de ez nîkarim bibêjim ku jin ya rastî wekî Kurdeyeke vê pêvajoyê têne dîtin an jî tê de ciyê xwe digirin û rengê xwe dikarin bidine vê pêvajoyê qasî ku xuya ye rastî hem di hêla komîsyonên ku di parlamentoyê de hatine avakirin hem bin komîsyonan de han jî di asta em bibêjin serokatiya ku niha vê komîsyonê an jî vê pêvajoyê dimeşînin de rola jinan niha teng an jî hindin xuya dike her çi qas jin gelek platforman de daxwaza xwe ya kirdebûnê bînin ziman jî niha dema ku em dibêjin jin divê roleke bingehîn bilîzin ew nayê wê watiyê ku em dibêjin jin yani ji biyolojiya xwe bandorekî wan an jî rewşeke wan aştîxwaz ve vê miman rewşeke wan aştîxwaz heye lê ji ber ku mêr bi şîddetê hatine tûşkirin û her tim de hemî pêvajoya de hem di pêvajoyên şer de hem di pêvajoyên sîrbûniyê de ji pêvajoyên têcîran de me dîtiye ku jin rolekê bingehîn ji bo girtina hevdûya civakê rolekê girîng lîstine û di heman demê de pêvajoya pirsgirêka Kurd de jî em dibînin sereke yê ku civakê anîne gel hevdû an jî hatine gel hevdû rastî jinên Kurd, jinên Laz, jinên Türk bûne ku işte bu kampanyayê ku em dibêjin salê heştê de destê xwe nede hevalê min an jî jin destê xwe dirêjî hevdû dikin jin sînoran ji holê radikin evane hemî kampanyayê ku di salên heştê û notî de ku şer herî qirêj bû dihatin gel hevdû ev tê wê watiyê ku jin rastî ne tenê wekî qurbaniyên şer ez dibêjim ne jin wekî tecrübeyê wanê
لهفانینه مزنه هفکاریه مزنه تجربه وانه آشتی به خود نوا جواکه ده مزنه او تو خواستن و تجربه خود دوام پیواجوی انداجی بیلن زمان یعنی وکی پشتی که حتی نها به سالانه بخواه جیان کرنه وک با کسین اکتیف اکتورین اکتیف دیکارن دوی پیواجوی داجی جیه خود بگرن تجربه خود بیلن زمان اون ام دزانم که ده تفگیر تایبتی تفگیر کرد جن ده عالی شر ده جرولی خود استنه یعنی به هر آوایی نوا پیواجوی ده پسکره که ده جی گرتنه و ده پیواجوی آشتی ده جی یعنی جبو ترا ببیجم بهرتنا جواکی یا وکهف رولا جنان تقاس پیوسته و دوی بیدیتن. بله گلک سپاس دکتور منور عزیز اوغلو اکادمیسیان و میوان مبن اسپاس دکم. گلک سپاس جار کردن